Raperîn û berxwedan li Rojhilatê Kurdistanê li dijî rejîma Îranê berdewam e. Mamostayê olî di dema veguhestina alîkariyên xelkî bo qurbaniyên erdheja şarê xwe hat revandin. Mamosta Fethullah Rustemî pêşnivêjê gundê Marxan ser bi şarê Serdeşt ve di dema veguhestina alîkariyên xelkî bo qurbaniyên erdheja şarê xwe ji aliyê hêzên îtlaata hikûmetê ve li bazgeha dergehê şarê Urmiyê hat revandin. Her wisa Siyamend Muhtedî, çalakvanê kulturî û rojnamevanê xelkê şarê Bokan, piştî ku ji aliyê hêzên cêgirkirî yê Wezareta Îtlaatê ya wî şarî ve hat revandin û ji dermanê xwe hat mehrûmkirin. Cemal Elîzade, çalakvanê sivîl û zindaniyê siyasî xelkê Pîranşar piştî çar mehan ji girtinê bi sê milyar tumen bi barimte û kefalet bi şêweyeke demkî li zindana navendî ya Nexede hat azadkirin. Eşkencekirina Kiyanûş E'zemî zarokê 17 salî û xelkê şarê Ciwanro bi 10 meha zindanî û 74 qamçirlêdan bi ser de hat sepandin. Welatiyê xelkê şarê Bokan bi navê Yûnis Mehmûdzade temen 32 sal bi sê sal û 8 mehan hat zindanîkirin. Ji aliyê dadgeha tawanên wî şarî ve. Ji xwe sizayê darvekirinê bo xelkê Rojhilatê Kurdistanê karê hikûmeta rejîma Komara Îslamiya Îranê yê berdewam e. Herî dawî du zindaniyê xelkê şarê Urmiyê bi navê Mîlad Cacûyî Xanîk û Mihemed Elî Exterî Kehlan sizayê darvekirinê bi ser wan de li zindana navendî ya hikûmetê li wî şarî hat bicîkirin. Bersifa hikûmeta oldara Îranê ji xebat û berxwedana xelkê Rojhilatê Kurdistanê û miletê Îranê re tenê lêdan, eşkencekirin, girtin, revandin, tepeserkirin, serkutkirin, darvekirin e.